Çepal Xatûna Nawnawok di nava xaniyê xwe de li ser qoltixê rawestiyabû û li têjika xwe dinêriya. Ew bi rengê têjika xwe ya rengzêrîn pir kêfxweş dibû. Têjikê li wê têla ku li derdora kolika wê hatibû hunandin dinêriya û got, Dayê, dinya fireh û bedew e. Ez di vî cihê teng de difetisim. Bihêle ez bêhnekî ji xwe re derkevim û bigerim. Maka wê bi awayekî şaşwazî li têjika xwe nêrî û bersiv da, Na, na, têjika min a şîrîn, bi tena serê xwe dernekeve. Tu hêj hûrikî hemû rê û rêbendên li dora me xeternak in. Ka, ka lê binêre têjika min, li derdora me teyrên baz û rovî hene. Ka tu bi tena serê xwe derkevî teyrê baz dê rake te û bibe, rovî dê te birevîne û bibe. Şepal Xatûna Nawnawok derî li ser têjika xwe dada û çû nava zeviyê Da ku ji bo wê xwarinê bîne. Têjikê xwe di kolika xwe de ker kir heta ku maka wê ji wir dûr ket. Çawa ku maka wê ji wir dûr ket, ew hema rabû deriyê xanî vekir, derket û bi tena serê xwe dest bi ger û geştê kir. Li nêzîkî xaniyê wan çêlekeke bi aqil diçêriya. Çêlekê lê nêrî ku têjik bi tena serê xwe ye, zanî ku têjik bêyî destûra maka xwe derketiye û gotê, Vegere mala xwe têjika hûrkanok! Lê berê her wekî ku têjikê dengê wê çêlekê nebihîstibe gera xwe berdewam kir. Ew hinek bi wir de çû rastê werdeka weqweqok hat û werdekê jê re got, Tu çima wiha bi tena serê xwe digerî? Vegere mala xwe têjikê, maka te ji bo te çûye xwarinekê bîne. Ew niha bi xureka te ve mijûl e. Têjikê guh neda û gera xwe domand. Di wê navê de roviyekî piçûk têjik dît û gotê, Hê hê, têjika piçûk, ez jî wekî te piçûk im. Were em bi hev re hinekê bigerin. Her du têjik bi hev re çûn mala rovî. Makroviyê çawa têjik dît û pir kêfxweş bû û got, Tu bi xêr hatî, tu bi xêr hatî têjika bedew. Makroviyê hewl da ku lêbekê bi têjikê bike, lê têjik bi vê hewldana wê ya lêboyî hisiya hema ji wir baz da û vegeriya mala xwe. Dema giha mala xwe, li hemberî maka xwe bi awayekî posîderî rawestiya û got, Dayikê, ez êdî tu caran bi serê xwe tiştekî nakim. Soz didim, ez êdî nakim bi serê xwe. Êdî ji wê rojê pê ve ji gotina maka xwe derneket.